Hemd ji Xuda re bin. Bêhijmar selat û selam li ser Muhammed Mustefa aleyhî selatû we selam Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, malûmê we tevayê em di hinek rojê mubarek de ne. Yanî meşhûr li nav me em bên em di dehkê heciya de ne, meha Zilhiccê. Nihakê birayê me li Mekka Mukerreme ji bo ku ew ferziyata yanî dînê Îslamê pênc şertê dînê Îslamê ne yek ji wan ziyaretiya Ke'bê çûna hecê ye ê ku Xuda kirine qismet niha li wê dera Ke'bê ziyaret dikin tewaf dikin Înşallah êvara Erefê wê herin ser girê Erefê ew ê bibin hecî. Xwedayê Teala ji niha di heca wan qebûl bike. Ê ku neçûn Xwedayê Teala bike qismetê me we teva di zemankî nêz bi malkî helal. Ji Pêxember aleyhîsselatu weselam pirsîn Pêxember aleyhîsselatu weselam gontiye ji wan rojê en ku emel tê di bi xêr ev rojê meha Zilhiccê ne. Ji Pêxember aleyhîsselatu weselam pirsîn heta gotine emelê di van rojana ji cîhadê jî bi xêrtir e. Pêxember aleyhîsselatu weselam gotî ji cîhadê jî bi xêrtir e. Mersela emelê di van rojana di bi xêr gomere ji xwe re li îbadetê xwe daîma muqate be lê özellikle di van rojana de özellikle zikrê di van rojanê hadê de yanî tesbîh, subhanallah, hemdê Xweda, elhamdulillah, tekbîr, Allahu ekber, Di va rojana de xêr û bereketa wan pir e. Rojiya di va rojana de xêra wê wan ji rojê de daha bêtir e. Em dîqat bikin va rojê hanê firset bizanibin gelê xwişk û birayê misilman. A dîtirê de eger ku hûn nikaribin we yanî van dehê van dehê meha Zilhiccê ku we nikaribi rojiya wê tev bigire, Bilxusûs êvara eydê yanî roja Erefê rojiya wê qaçirmîş nekin. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê rojîgirtina roja Erefê yanî êvara eyda qurbanê xêra wê bi rojiya du sala dibi kefaretê gunehê me re. Yanî yek jê sala derbasbûyî dibi sebebê ku gunehê me re sala derbasbûyî efû dibi û sala ku bê jî dibi sebebê ku gunehê me re efû mexfîret dibi. Em ji Xwedayê xwe rica dikin ku di van rojê hanê û di rojê mayî jî Xwedayê Teala tiştê ku em jê hez nakin, tiştê ku Xweda jê hez nake Xweda nîne serê me û zarokê me û mala me û ehlê me. Xwedayê Teala zarokê me muhafeze bike ji fitna zeman. Xwedayê Teala ehlê me muhafeze bike. Xweda derdê zarokê me rê me nede. Xwedayê Teala rojnî bê qeza û bela, şevnî bi huzûr. Xwedayê Teala bike qismet û nisîbê me we teva. Xwedayê Teala me nespêre nefsa me. Bi emelê me bi me re muamelê neke Xwedayê Teala bi rehma xwe bi me re muamelê bike û em rica dikin ji Xweda ku Xwedayê Teala ji bo xêr û bereketa va rojana çi kul û kederê we heye çi huzna we heye Xwedayê Teala di şûna wê huzna hanê di şûna wan kul û kederê hanê qelbê we rehetiyê bîne huzûrê bîne. Çi heyalê we hene Xwedayê Teala ji wa heyalana daha bi xêrtir di zemankî nêz de bike qismet û nisîbê we. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala rojîgirtina vê Erefa Eyda Qurbanê û a gelek Erefa bike qismet û nisîbê me we teva û Xweda bike nisîb di zemankî nêz de Em herin ziyaretiya Ke'ba Şerîf, selama Xweda, efû mexfîreta Xweda li ser we be.